Jêvekirina destê Senaya du salî li şazdehî vê mehê ji sedemê şaşiyeka nûjdarî zêdetirîn dengvedan di nava welatiyan de peyda kiriye û zêdebarî bîrînaneveya giyan ji destdana kiçekê li qeza Zaxo bi sedemê encamdana neştergeriyekê û bêhûşbûna du kesên din bo demê nêzî pênc mehan ta niha. Deyka Senayê jî ewa ku niha da kiça xwe bi destekê bi tinê dibîne, dixwazît ku mafê kiça wê nehête berzekirin. Her du dest dirist bîn, min îno derê bi destek yanî heçî kesî bo gelek pê êciz dibî. Mo çi tu biçîko huwa kiçike yo bê guneh mo çi guneh heye. Doxoziya me heye pê boxivin û heqê wê berze nebîn. Piştî tevaya van haletan welatî dibêjin êdî baweriya wan bi nûjdaran nemaye û dixwazin ji Wezareta Saxlemiyê ku bi rêya hewldanên xwe ji bo dubarenebûna haletên bi vî awayî baweriya wan bi nûjdarên Dihokê bizivirîne ve û alî û kesên xemsar jî bigihine sizayê xwe. Xwaziya me li Wezareta Sehê hew e ku dîvçonek hebî li diva dixtoran nabî to teve xwe heywan nîne mane beşer e çê nabî ter çê hesta ve derziyek dana û kabra siqet kir û dana wê dê û em hez kein dîvçonek hebî. Lijna ji bo doseya Sanayê hatiye pêkanîn derencamên dîvçûnên xwe bo nazdeyî vê mehê paş xistin. Lijna Saxlemiyê di civata parêzgeha Dihokê de jî zêdebarî wê yekê ku dibêjin derencamên çi ji van doseyan li cem wan nînin dixwazin derencam bo raya giştî bihêne diyarkirin. Lankeyn û tiviya bitin dawakarê giştî karê xwe bi dirsahî encam bidetin. Em wek lijne daxwaz dikeyn ku ev biryara tê te dan yan derencamê lijnê bo raya giştî bête ragihandin. Yanî tiviya bit bo raya giştî bête ragihandin zî ew layenê kem tirxem tiviya bitin bête siza dan. NRT li dor doseya Senayê di kongireyekê rojnamevanî de ji saxlemiya Dihokê pirsî. Lê bersiv bi çi awayekê nehate dan. Cadeya Dihokê haletê destjêvekirina Senaya du salî bi haletekê giştî dizanît û dixwazin ku derencamên lijna dîvçûnê li ser vê doseyê bo raya giştî bihêne diyarkirin. Ne wek derencamên lijnên dîvçûnê li ser doseyên Bizav û Rûndik û Maryayê bi veşartî bimîne. Dilşad Hîmo, NRT, Dihok.